Farûq Hecî Mistefa berpirsê dezgeha Berçav ku navê wî jî di Komîteya Destûra Sûriyê de hebû, lê îro ji nişkê ve guhertinek çêbû li stûdyo mîvanê min e. Kek Farûq bi xêr hatî, dixwazim destpêkê serçav sax bim. Destpêkê vê bizanibim. Her kes zanê ku tu endamê Komîteya Destûrê bûyî. Sebeb çi ye? Bihîst ku navê te edî tê de tune. Çi guhertin çêbû? Bi rastî em nikarin bê 100% tê tune çimkî ev tesrîbat e. Navê min rast e hebû. Li ser wî esasî jî ev du sal ne em werşata emel û workshopa û ewa û min ez xwedî yanî ropeleke li ser destûrê me min wereqekî ji qediman dî mekteb mebûs el xas re jî ji hinek dezgeha re jî ez du sal ne bi rastî lê dişixulim û navê min jî heta berî dîdara Enqera yanî hebû. Piştî dîdara Enqera bi rastî navê min yanî navê Hemîdî Deham. Elhadî. Elhadî Cerba kete şûna navê min. Ê ew ew ji alî kê ve hatiye pêşniyarkirin? Yanî Hadî Ew ji lîsteya rejîmê bû. Lîsteya lîsteya rejîmê bû. Rejîmê 12 nêv pêşkêş kirin. Talê bi yekî girt. Cerba ille dibe hazir be. Û Rûsya û Îraniya jî piştgiriya rejîmê kir. Dext li Tirkiye bû. Tirkiye jî Ji îtîlafê xwest teban bi şêwiriya îtîlafê û ew ê ku no kîja nava were guhartin. Yanî ce biborîne ji bo vê bizanim. Cerba kete cihê te? Navê e. Navê cerba kete cihê te? Navê min e. Aha. Ez vê muteeked im teban 100% jî e. Û Mekteb el Meb'ûs yan jî ofîsa Pederson tu agadar kirî ku navê te tune? Na. Mekteba Bêderson yanî tu dê ew diplomasî ne bû şeklekî aşkere heta Mekteba Bêderson bi vê tesrîba dihûnî jî ev navê hanî mewqeek yanî bi xwe pirokara wê yanî weşandî lê 95% ew nêvana rast in û 5 jî hîn wa guhartin tê de were çêkirin. Niha bi vî rengî çend kes ji civaka sivîl Kurd di nava Komîtê de ne? Dê tenê man, nêvê yekê Çaviya Elê ye û yek jî Hisên Dorsin Oskan e, doktor e li Cezîra ye. Ema yeke din hebû ji Rojavayê Dilşa Eyo, ew ya jî navê wê jî Ew jî hate derxistin? Yanî ez û Dilşa em çûne yelekî, Hisên, doktor Hisên û Çaviya Elî tê de man. Aha, du kes hên. Ji ene kesê? Lê ne misokere 100%. Yanî ev êdî hêdî hêdî ji ber ku hêdî hêdî meselen Antonio Guterres eşkere got ku lihevkirin ser çê bûye. Mesela destûrê bi rastî pîroz bê jî ji xelkê me jî destûr tiştekî muhim e, qonaxeke muhim e. Heta navê me tê tune bû dibê em pozîtîf vê vê qonaxê re teamul bikin ne bi vî rengî. Rast e adaa kurdî tê de wa yanî hebekê ew bê ji ber ku nûner hindik in ene kesê jî Ene kesê çend in Hewas Egîd navê wî jî jê derxistin. Ew jî derket bin textê dewleta Tirk de bi rastî. Ma kek Kamîran Haco wo yanî Ene kesê divê kesekî din pêşkêş bike. Hewas Egîd deyne. Yekî di qaîma muarada de Doktor Mihemed Reşîd e serbixwe ye, serokê Partiya Hevgirtin e, ew jî tê de ye. Ez nizanim heta kur yanî têkilî di navbera ene kesê wî de heye çimkî ev siyasî tên hesîb. Di qaîma opozisyonê de sisê ne. Yekî serbixwe ye, ew bi xwe jî serokê partiyekî nêvê partiya wî Hevgirtina Gel e, Doktor Mihemed Reşîd û di endama ENKSê. Kek Hewas dane yelêkî di bin dextek mezin de bi rastî jî xesar bû. Ser daxwaza Tirkî? Bi rastî jî xesar bû çimkî tecrîbak wî çêbûbû, xibretek wî çêbû. Ev du sal ne di yanî li ser destûrê kar dikin û dişixulin û ew bû xesareke mezin bû û kek Kamîran tê de ye. Umîdiya me bi kek Kamîran û kesên hane pişt re ew bikin. Rastî tiştên hane niha ku em tê çêbûn tirs ew e ku siba destûreke wek hîro ev lista hane çêbûyî jî. Lista berî vê tedî lista berî dîdariya Enqera listake muhim bû. Bi rastî navên muhim tê de bûn. Ne ez tenê Diyane Cebûr jî çû Zewsen Zekzakcî çû, Samîl Xiyemî çû, Sam Mudella çû. Ev li ser daxwaza kê çûn kek? Ev na tewafukatê Mesela dewelî. çima tu dane aliyekî? Tu bira dizanibî 72 dewlet û hêz yanî yanî em bibêjin rêxistin mutedexil bûn di vê avadkirina di va salekî derbas bûyî yanî rola 72 rêxistin û dewlet di vê qaîme de hebûn. Bi rastî qaîma me a mujtema medenî a ez heta niha jî we piştgiriyê bikim tevî ku heft kes e tenê civaka sivîl tê de mane ji yanî sû 43 jî ne civaka sivîl in. Ne ji dûr ne ji nêzik. Heft kes e tenê niha tê danin. Tevî vî tiştî jî em piştgiriya wê bikin, pîrozî pîroz bê jî ji wan re. Bine em Rêveberiya Xweser jî dibêje em em îtîrafê pê nakin, netîceyê wê çi bin ji ber ku em tê de nehazin. Rêveberiya Xweser bi rastî heqekî tebîî ye çimkî tedî sedî erd deste ye ev heqekî tebîî yanî tê de hazir be. Lê ez dibêjim dixwastin qonaxeke yanî pirsa Kurdî di ne di vê merhela yekê de hil bikin, merhela duyana 3-4 rê hene. Riyak jî yanî rûjkandina yekê di diya siya mumkin di nûnera ji wan demê bikin. Riya di diya mumkin kesî demê nekin talê kongerekî netewî Sûrî am were çêkirin evna jî yanî bêmana hemû dawet bibin tê de hinek pêşniyar ser wê reşpelika destûrê hinek pişyarên wan bi cî bibe û daxin referandomê. Riyak jî pirsa kurdî mieleq dimîne dibe pirseke mişkelak yanî bi erebî vir dibîn esa yanî wek darekî bi tirs. Hûn ê tiştekî bikin tî mesela çipkî niha jî hatî derxistin te te dî di hiqûq de te'n heye. Te'n me'n cem we tune ne yani xelas. Na yek jê min yani nama ihticacê min rakiriye teban. Min rakiriye ne ji bo xwe tene ji bo Kurda yani Kurd em berê çar bûn di dijî te dî a yên cemaeta ene kesê bû em hindik bûn. Yani şeş tane kes hindik bûn. Bi rastî temsîle Kurda gelekî ew e. Niha di de ji civaka sivîl çûn. Civaka a siyasî jî em bibin kesên me siyasî jî hîn heta niha ne aşkere ne û bi vî rengî tedexulê duwelî û îqlîmî çêbibe bi rastî we tirseke mezin çêbibe. Tirsa mezin no ev tewafqatê duwelî tesîrê li siba destûrê jî bikin. Yani ev qaîmana Yani bi rastî heta ereb jî na ereba bi deha min re ew kirê bi min re têklî kirine û em çi bikin ji ber vê ji ber ku ev yani lîsta ne lîsta me ye lîsta ji xwe re tewafqatê siyasî ji ser çêbûye. Gelekî spas Farûq Hecî Mistefa berpirsê dezgeha Berçav mîvanê me.